Îro ev sekna me berê biryar hatibû standin ku seknek çê bê ji bo berdewamkirina girtina serkirdê Encûmena Niştîmanî Kurdî û bi taybet serkirdê PDKSê Mamosta Mihemed Smaîl û hevalê wî û serkirdê Partiya Yekîtî Mamosta Abdullah Gerdo û Muhendis Ferhan û Alan û Nêçîrvan gelekê dî jî di zindanê peyê de tu gunehê we tune bû xeyrî ew tuhma ku îtîbar nabe tuhma îtîbar dibe şeref û rûmet ya ku ew bû çûbûne pêşwaziya şehîd Hebîb Qedrî di 15 meha heşta de. Em bêjin besa ji va kiryarê xirab re divê ev girtina siyasî bê rawestandin. Ev ti fêdê nagihê pirsgirêka Kurdî û ti kesê ku çi kesê ku vê kiryarê berdewam bike ew rûreş dibe di nav gelê xwe de. Îro tiştekî dî jî lê zêde bûye berî du roja hêrîşek çekdarê PYD'ê berda ser ofîsa partiya me li Amûdê û dest danîne ser alavê radya FM ya Amûdê di hundirê ofîsa Partiya Yekîtî de ya ku ji demek dirêj ew partî heye. Dibêjin çima hûn deriyê xwe dibikin ew deriyê ku wan qefilandibû û camê wê şikandibûn. Ême qiyada Yekîtî biryar da ku ofîsa xwe vekê çi dibê bere bibê ji ber ku ji mafê me ye. Ew digirine ser mal û milkê me û dibêjin çima we deriyê xwe vekiriye. Ev cihê tawanbarkirinê ye. Bi rastî ev yekcar nayê pejirandin. Ew dibêjin çima ruxsetê ji me nastînin, em ê ruxsetê ser çi bingehê bistînin? Em we bi hev re berê gihane gelek peymane, we tev de binpê kirin. Îro em amade ne peymane dî jî were çê bikin ser bingeha proja netewî kurdî, ser bingeha ku em welatek federalî dixwazin ji Sûriya nû re, pêşmergê me û YPG'ê we mil bi mil bi hev re dibin yek serkirdê û serkirda siyasî û leşkerî ji bo em welatê xwe rizgar bikin û Terora rûreş dûr bixin ji welatê xwe. Ew me digihêne hevdu. Ne hûn ê bi zorê destê xwe dêne ser ofîsê me û îdiayê dikin em partiyek demokratî ne lê hûn demokratiyê gelekî dûrî hebin. Bi rastî ev karê xirab rûreşî ye û sum'a miletê me xirab dike nav civakê de. Îro terorist giranîk mezin ser me tev de. Yanî tunekirina me tenê ye. Me tev de ye. Weke Kurdistana Iraqê rehmetiye Barzanî digot Kurdist yan Kurdistan yan neman. Em jî dibêjin ev teror û leyîstikê rejîmê mafê Kurda xwarî ev leyîstikê we û xebata xebata we bo me tune bikin divê em di rûyê wê de bisekinin. Em ê çawa di rûyê de bisekinin wextê em hevdû digirin, em hevdû tune dikin. Em hevdu texwîn dikin. Ev karê ha qirêj e, fêda ti kesî jê tune ye. Destê me der carkî dirêj e, carkî dirêj e ku em bigihine îtîfaqat me ser vê bingeha me gotî, ser bingehê projeya netewî ji bo Kurdistanê. Ne. Gundê Doda ew endezyarê kehreba bû û endamê komîta navendî bû di partiya Yekî. Sala 2012 de hate girtin ji aliyê hêzên emnî yê Sûriyê. Ew hate eşkencekirin. Ane seriya bavê xwe.